Ji bo ev nexweşiya ku derketî korona me ser televîzyonê derxistin me gelkî tirsandin me jî me xwe kir. Walla carna yanî hinek hayê me hevalê me bi şobê hene em xwe gelkî dûrî wa dixin. Em gelkî tirsin ji vê nexweşiyê. Em zarok in yanî em bîra vî tiştî nabin. Em gelkî tirsin bo wilo me xwe kir. Bi îtibar welatê me dewlet ne namîne yanî ew îmkaniyatê mezin cem me tune ne. Ino em karibin yanî xwe biparêzin ji vî tiştî ha. Qeder el îmkan yanî em karin mesen mebadê ewelî mesen kemama destê xwe mesen mutahir bişon îxtîlatê gelkî nekin. Em ku dibêjê tişt mebade ene ewelî yanî em ku dibêjê xwe ji vê nexweşiya biparêzin. Bes dîsa ev ne ev nakê nabê ino em ji vê nexweşiyê werine parêstin. Heta niha li Bakur û Rojhilatê Sûrî ti halat isbat ino vîrusê korona heye heta niha derneketina. Çar halatê îştîbah hebûn me tekilî bi Wizareta Siha ya Sûrî re me kir. Meshatê we hatin şandin ji bo ji bo fehs bibin. Ew meshat jî negatîv derketin yanî selbî derketin ji ber wê isbat nebû ino vîrusê korona li vir heye. Hinek tedabîr me girtin wek tedabîrê îhtîrazî bûn ji bo xatirê em em nehêlin ku di vir de belav bibe ev vîrus. Yek ji wan jî beriya demekê me nuqteke tibî li mebera Sêmalka çêkiribû. Heme hemwelatiyê ku dihatin û diçûn ji vir ew test ji war çêdibûn. Behsa îxtîbar herara an bu'd ji war çêdibû. Ê ku guman di wa de hebû yanî tirs hebû ino mumkin e îştîbaha vîrus hebana. Me û dibire nuqta tibî li wir hinekî fuhusatê ewelî çêdibûn û heger hîn jî îştîbah zêdetir bana me di cihê me yê hecr sihî hatine çêkirin. Di cih in li kantona Cizîrê yek li ji wanakê li Qamişlo ye û yek ji wanakê jî li Hesekê ye. Wekî dî jî tedabîrê me piştî teban ev nuqta hatine çêkirin me weke gotî me tedbîreke hinekî meztir jî girt ew jî girtina mebera Sêmalka bi şekil kamil. Yanî meber jî ji yekê heyva siya ve gereke were girtin. Wî çaxê êdî bi tenê belkî êgo nexweşiyê giran di wa de hebin ew ram bin. Yanî helatê îsafî ku li vir tedawî nabin mumkin e ew herin. Yanî wekî dî kes hemwelatî nema karin herin û werin.